Di berdewamiya afirandina rewşeke ji tevliheviyê û nearamiyê di nava herêmê de û bi taybet li navenda bajêr, grûpên çekdar careke din li taxeke bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi hev ketin û pevçûn rodan. Jêderên Xwecehê ji Efrînê duh ragihandin ku şer û pevçûn li taxa Vêlatiyê Efrînê rodan û rewşek tevlihevî û metirsiyek ji ber wê yekê li cem xelkê Efrînê çêbû û di encama wî şerî de ziyanên canî û madî ketin. Sedema pevçûnan li gor ajansan û alavên ragihandina opozisyona Sûriyê ew bû ku grûpek çekdar ser bi Ehrara Şerqiyê ve bi mebesta kirîna hin pêdiviyên çek û teqemaniyan derbasî nava ciheke kirîn û firotina çekan bû û nakokî navbera bazirganê Ereb û wan çekdaran dan çêbû. Di encam de bazirganê Ereb hata kuştin û birayê wî û çend kesên din jî birîndar bûn. Heman çekdaran beriya wê rojê êrîş bir ser nivîzgehekê li bajêr û sê kes birîndar kirin. Sedema wê yekê ew bû ku ew nivîzgeh ji bo hesabên xwe li ser cihê xwe danî bû û ragihandibû ku niha demê cerdê ye û firotin hatiye rawestandin. Tevî yekê grûpên çekdar yên bi ser Ehrara Şerqiyê ve derbasî wê cihê bû û xwestin ku bi zorê kel û pelên ku dixwazin dabîn bikin û ji wan re pêwîst bikirin. û ew yek bû nakokî pişt re ew nakokî bû şer. Ji alê xwe ve ji dereke taybet ji nava bajarê Efrînê ji Arkêra ragihand ku ji berbanka sibê de rewşa hawarçûnê hatiye ragihandin û rêya sereke ya Raco ji taxa Mehmûdiyê ta du sayda Rojava hatiye girtin û çûn û hatina xelkê hatiye qedexekirin. Ji ber ku li gor ew dibêjin ku şer û pevçûn hene lê tu kes nizane ta niha ew pevçûn li ku derê ne. Artişa Tirkiye û grûpên çekdar di 18 mijdara sala borî bi operasyonekê ji bo tunekirin û nehêştina grûpên ku bi binpêkirina radibin encam da. Têde hejmara grûp ji wan jî çekdarên El Şerqiyê ji çekan hatin xistin û biryar bû ji Efrînê werin derxistin. Ji ber ku her grûpek xwe wek desaladar dibîne di her dem û demekê de şer di navbera wan de rû didin û bandora wan şeran li ser xelkê sivîlên Efrînê çêdibe û rewşek ji tevliheviyê di herêmê de durust dibe.